Yekem car me gerand ev destar, me kom kir simbilê ewil, me hêrand hebên pêşiyê û hezar sal e em diafirînin jiyanê. Me bi tîrêjên zanistê bersiv da tarîtiyê. Me çêkir dermanê pêşiyê, me baş kir birînên yekemîn, mirovahiyê em hebandin. Ji wê ye navê me Pîr Ebok e. Xwediyê gotina ez hebûm, ez heme û ez ê hebim em in. Em tirsa herî mezin a dîktatoran bûn, ji ber ku tilîliyên kenên me ji hêza wan mezintir bû. Li hemberî nijadperestî û cudakariyê me parast û em ê biparêzin rûmeta mirovahiyê. Em evîndarên gelên xwe ne. Mirina di vê riyê de her tim bi rûmet bû ji bo me. Me tu carî dest ji mîrasê berxwedanê berneda. Me bêwest û rawest çirand kirasê tarîtiyê. Her tim têkoşîn bû jiyana min. Me tu carî çong danenî û serî netewand. Bi berxwedanê hate afirandin hemû destkeftiyên me û hemû serkeftinên me. Em îro ji doh bihêztir û ji doh bi têkoştir in. Em berxwedanê bi rêxistin dikin û ber bi azadiyê ve dimeşin.